Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Taybet îro em tê de bûne mêvanê gundê Çolbasan. Em li gel dayika xwe jî rûniştine, em li hêviya wê ne ku niha were bi hev re em nas bikin, jiyanekî bi çi rengî da derbaskirin. Merheba ya. Ehle û sehlen ser çavê min hatinê ji wê de heya vê dest. Min tê xwestin ki jiyana te nas bikim. Ehle û sehlen ser çava min ez milîn im. Alî Milan e û ev ya Kîkan e. Û ez cem wî bûm. Gelek siûbat ser me çû, feqîrî ser me çû. Zarokê min du lawkê min mirin, emrê wan du sal û nîv û dimirin. Piştî van du sal û nîva elhemdulillah çar lawkê min hene û heft keçikê min hene. Xwedê ji te Xwedê giş mêr kirine û zarok û lawik, lawkekî min tenê li Elmanyayê azib e û ê di û di hersê lawkê min zewicîne û bi Xwedê xwe kê şixulê me ez ez û wî tenê mane di hundir de û zarokê me ji me re mesrûfê ji me re dişînin, texsîr nakin. Le bes çê em hisret û nalîna wan in. Ya de înşallah di rojên pêş de tê wan bibîne, tê bi wan şa bibe û ti kêf xweş bibe. Ka ana xwe aciz neke, ji min re bêje navê te çi ye, di ji ku derê ye? Mehrîcan, Mehrîcan, navê bavê min Hecî Hisên. Serçava. Ya de navê te pir xweş e ha maşallah, ev kê ev navê xweş Bi Xwedê rehmetiya ca min got, got ez di nav ciya de bûm, got berê nav disecilandin wek sihayê çêdikirin yanî nav gunda digeriyam wek salfawe. Got min dî mêrik got yeke dergûşa te çi ye? Gotibû navê keçikek wele ji min re çêbûye. Gotî em ê nav lê kin. Ê got ba rehmetiyê bavê min gotî wele dilê te nahêlim hema navê min lê k. Bê navê we çî lê k? Gotî Mehrecan. Wele navê te xerîb e. Yanî em bêjin dayikê min bi temenê te. Îca bi Xwedê ez jî dibêm ka navê kesî ji ê min tune yê. Çêtir e xweştir e we. Bi Quran ez dibêm ka navê kesî em derin dera em derin çî ke navê kesî ji ê min tune ye Mehrecan. Îca anha ji min re dibê Mehro yanî wilo bi di nava min. Ew jî wek dela wek dibêje. Erê bi Quran û carê keçika min bi Xwedê giş bi çola ketinê em tenê manê û wek te got em mala me li Hesekê bû û em hatin bavê zaroka bû esker tijnîdê Dirbêsiyê got wela ez nema diqedînim ji vê dekê û herim Hesekê û ji Dirbêsî Hesekê û ji Dirbêsiyê bêm ez nema karim em ê bên gund. Îca me ji xwe xanî li vir ava kir û me aş ava kir. Wê çaxê keçikê me û xortê me wilo giş ser hevdû bûn xweş bû me vê de sahe giş seband me kir birxul. Me vê de cê vir me giş mer hese çandir raxistin me kirin şiîre û emal girtin û keçikê min û bûkê min û ew jî min nav hev dû me ji xwe karê xwe kir. Sê çar sala me vî hayê xwe eyşand û ev hecaya çêbû zarokê min her yek bi derkê çûn. Belê. Ya din ha ji min behsa karê berê bik. Dema berê we çi karî dikir? Tu bi xwe ji ku derê bû? Lê te got ne ji vir e. Na ez alî milan im. Cem Fehdê axê belkî nas dike em ji sînor ew axê me bû li sînorê me bû û xwîn bi hev re didan û azayê wan û diçûn û dihatin ser hev dê û bi Xwedê keçika ma berê çi hebû bi Xwedê girar bû beloî bû şorbe bû erê bi Xwedê xeswa min hebû heya ew zarokê min giş çêbûn jî wê çi çêdikir digot kevan ya xwe naxim destê bûka. Digot ez destê wê be. Giş bera destê wê be û min ê jî kar bikira em jî li ber destê wê bûn. Me me digot çi bixwe em ê jî wek wan bixwin. Em ji ahlê wan ne çêtir in. Yanî min xezûr nedî. Berî min miribû le bes ez ez xezwa min hazir bû û ca ev ya ê biçûk bû layê wê Ehmed. Ê biçûk bû li cem ê biçûk bû. Û ca çilo bikira rehmetiya ca min digot qîza min bine. Cem ê biçûk hat, dê jêr baş be. Ê min digot ya dê bi Xwedê ew jî çil wê çilo dikir ez jî wek wê bûm. Em bi hev re li cem min mir û li cem min elhemdillah rûkî rûsipîtî serê min bilind e ji ber ne ehlê min rokê ne xeyidîm rokê rokê ez ne xeyidîm rokê Yanî ji te baş bû, ji te hez dikir. Çilo şîret li min dikir, şîret li min dikir û li min miqate bû, digot tu bi a min dikî, ji min razî bû ha bine, erê welleh ji min razî bû, digot tu bi a min dikî, digot bûkê min hene wekî dê digot kesî bi a min nedikir, digot êde tu bi a min dikî û ca li cem min mir û min wê hilanî û min wê danî ê te ji li miriyê we bijî û bi Xwedê elhemdillah. Belê. Merê çi. Meha rojiya de çawa derbas dibe? Ana jî meha rojiyê de ne. Meha rojiyê de ne keçika me. Xweş e. Ez pê kêfxweş im û elhemdulillah em dê xweş î û zarokê me jî rehet tên û yanî wilo keçikê me li cihê wan in baş in. Yanî ti kêmaniyê me tune ne. Bes em dê orta her du çar dîwara de ne. Belê. Erê welleh. Û bi Xwedê. Yanî niha tu karê xwe çawa derbas dikî? Ez karê xwe. Tu dikari? E, e ez bi Xwedê ez ji xwe re diqedînim keçika min. Ez firaxê xwe yê ve sihora dişom. Ez sifra xwe piştî mêja eşa dikim. Em ber televîzyonê dimînin saet yek, du, do. Taqa me lawkê min î Elmanya ji Merdaniyê û keçika min em wexta em ranakevin ez ê herim metbexê ez ê ji xwe re dihêka bikelînim û mastê xwe yî ê miya heyî datînim ser, mireba datînim ser, ji xwe re xurma biqelînim biqelînim û ji xwe re datînim ser tebekê datînim ez ê bixwim û zê rakevim saet yek bi du do bi cana bi Xwedê saet yek bi jî em dixwin ev va îro çar o yî û elhemdullah bera birê we sax bi wê biqedê bera dilê me ro mirtah bi keçika min erê mirtah dilê me re mirtah dilê me re mirtah me re jî mirtah îyalê me îna va xelk xelk di çola ketê xelk di çandira denê em hezar carî dibê elhemdullah hema em ji mala xwe derneketin keçika min Uca kaş wer çi bêjim la. Nedê niha ji min behsa berê bik, nanê tenûrê, nanê sêlê. Tenûr, ez nizam nanê sêlê lê xim le bes tenûra min hawayî te û keçikê xwe me girt. Carkê çûm cem cîrana go wele tenûra me sarê go go Mahrîcanê her her go wa tenûra cîranê me germ her wê tenûrê. Min got de bisekin heya li min bib havîn baran û sergirtî bû wexta firavînê û nan tune û zarok jî giş hûr bûn. Wela ez ke xwatem rabûm ça kir bû havîn û min keçikê xwe kelpîç birî û me tenûra xwe lê kir. Min digot ew peyva ji bîra min nart. Eh min digot çawa jinikê ji min gotî tenûra wê min ê bavê te ye û baran û sergirtî bû tenûra wê. Eh ji min got her hawa tenûra cîranê we got her wê tenûrê. Ê keçê ez hatim ez tenûra te dadim. Erê bi Xwedê. Uca bi Xwedê keçika min şorbe bû, ya beloî bû, ya birxul bû. Yanî niha dibêjin dema berê ev tişt, ev xwarin ev bû. Bes çawa pê kêfxweş bûn. Rehetî hebû. Yanî digot em giş lo mirtah bûn. Çi xwarin ba dihat ber me me dixwar. Erê bi Xwedê, bi Xwedê. Ana tiştê neh derketine em nema pê jî qayîl. Bi Xwedê zarok ser sifrê bû carna destê me nedigiya sifrê hingî wilo îyal çî bû. Menê ha ha menê li paş wan menê nan û çaya xwe bixwara bê çi xweş bû. Welleh yanî wilo kêfxweş bûn, zarokên me ser hev bûn. Bi Xwedê heya digiya nîro carna du sifrê sê sifrê taştê me digiyand hev heya dibû nîro yanî ne li ser hev bûn. Erê welleh. Ê ya de dîsa jî Xwedê emir bi we de emrekî dirêj tu ya bo ji hûn hevdû temam dikin ne? Erê erê welleh erê bi Xwedê ew jî di êvarî dernakeve dibê tu tenê yî ya tu newêrine mezel jî nêzîkî min e ez jî tirsonek im. Erê bi Xwedê. Tu jî nikar derkevî eh, gelekî. Ez gelkî nikarim derkevim Xwedê. Em pev re dirin cem keçikê me. Keçikê me tên cem me. Keçikê min ê mizewec yek cem mala birê min, yek cem mala xwa min e. Du keçikê min cem mala apanê xwe ne. Yek li Elmanyayê û yek li Kurdistanê yê. Yek va li Tilbên derê û yek li erê bi Xwedê. Uca keçika min kamerê ça bike wê Xwedê biqedîne. Wele heyata me me hey kar mar dikir. Me kelpîj dibirî. Ev hewşana giş me hava viya xera bû. Wekî we bi destê xwe çê dikir. E e e bi Xwedê keçikê min û hebkekî giyan û ez û wan û ez û wan. Bavê wan ji ewil di tu kar nekir. Çima ya dê? Na na hê? Çima? Wa wilo teban bû kesran bû bi Quran. Na na ji min tu kar nekirî. Carna çik dikim ez wê di bi xêra serê min bû guneş min baya tê kar wê we tê çilo ba tê newlo rûniştî ba û elhemdullah erê wele û îyalê me jî giyan baş derketin û me xwedî dikin û erê wele bera hûn sax bin bi Xwedê. Yadê niha tu neçû pûş, tu neçû bêriyê. Weleh la ez me me li vê dekê me xwedî dikir bi ê li vir. Sebû fetrakê ez çûm qefê. Xwedê heşa kera me hebû. Em diçûn qefê me kulek di zarokê min li wir bû Mihemed evî ana çûye Elmanya. Li ber kuleka bû digot ya dê werin wê dekê. Menê bavî wê biça li ber wî ji bedêla wî menê kulekê xwe bidota û ew ê mir bihata malê. Bê çi qasî xweş bû ya me hêkek jêr diqeland û me çayê jêr çêdikir. Xwedê bê çi qasî xweş bû keçika min. Uca ew şîrê xwe me dikir ya penêr ji xwe rê ya menê ji keçikê xwe rê ya menê ji xwe re çêkira. Niha hesabê xwe û zarokê xwe jî dikir. Eywa e e e îşê hesab bi Xwedê ew piçik meriv li zarokê xwe pe'er dike. Bi Xwedê ana li Elmanya li wir em dê em dê ya bo va mastê miya dixwin ya bo dê ya dê wele mastê miya heye ya dê wele em dirin cê wan şîr ê çêleka em tînin ki penêr em dikin dixwin cem me xwarin pir ê. Dîsa edat û teqalîdê xwe ji bîr nekirine. Na na. Çiqa dûr bin jî bi edat û teqalîdê xwe yê li vê dera girêdayî. Erê bi Xwedê ne îş ne îş zarokê xwe dibêjit bê veya yadê yî veya yabo yî. Di lawkê wî û keçikek wî, di keçik û lawkek e. Dibê veya ya dê yî, veya ya bo yî, veya binê hawa. Îca cana kurkê min çêçikê min he sûret dibê min bine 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 va çêçikê ya dê van e. Hawa kana heywan van e sûret rê wan dibê bine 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 havan e dilê sîmav û dilmav bine bine hava yî. Adem lawkê wî ya Adem hava tûtû va yî va mi'ikê va yî. Îca jêr dibê eveya ca min e. Keçika wî dibê na na ez ca te me ez ca te min got na na erê bi Xwedê. Dibê na na ez ca te me. Niha di va di nava rojiyê de meselen tu cîranê xwe wan hûn li hev rû nanên. Ê bi Xwedê keçika min em dirin ev e Mihtemidê nêne mala tiyê min ê. Em dirin wê dekê e cana ez ê. E erê bi Xwedê em dirin sibeha ha ê ez nikarim bi ro derkevim civîn ji mir tune yê. Ez ê herim nan ez ê bine Ebû Hesa min ez ê herim nan ez ê bîskê ji xwe li wê dekê ê dibê de herin wê dekê. Em ji xwe li hev rûdinên, em bê ya îro şîva te çi ya bê îro ya ha ha ya îro hesek li vir çêbû ya îro li va li vê dekê bûyî ya wilo bûyî van televîzyona dinerên agir bi kezeba me ro dikeve. Ma xortê xelkê zêm agir bi xaniyê cawe kev çi xortê xweşikî çi xortê delal ma ew jî bi dênê bi bavên keçika min wele hema Kamerê bê çi? Dîsa jî ya dê am hûm çi em hîna meselen çawa hezkirina me re ji axa kamera her heye. Yanî hîna em gişt nava xaniyê xwe de nin. Em li welatê xwe nin. A herî xweş ev e. Erê wele wî em dê em dê la dewe îne la dewer me ro hewlo tena çekê xwe û ji mala xwe derkeve. Merê bê ev livîn me çêkin ana ez rê te bidim ser di yanê livîna. Wa yanê te jî livîna jî hene. Yanê livîna hene. Keçikê min ê yek li gunda bû îca digo yadê mala xezûrê min ê xwe giş firotin de tu jî bifiroş. Yadê min giş hirî veçiriyê. Ya na la min got yadê min herî giş veçirî me giş şiştiyê min giş li şeltê wan nîl kiriyê me rê wan ser mekînê dirûtî devê wan sehabe kiriyê. Ana paçik bi ser wan de yê em nehêlin toz bigirê em dadişînin. Yadê destê min ji livînê min nabû ji livînê xwe min got nê xwe nafiroşim. Çi gava ez mirim herê bi Xwedê me pênc bedil derxistinê. Lawkê Mihemed ê Elmanya. Yadê ma oxta ez li Sûrî ba ma ez veqetiya ma te bedlek livî neda min digot berê ya bû. Çawa belê ma zetin te ji bo wan çêdikir. Wî me dilhêf dikir min digot vê a wanî zavetiyê min got weya min da. Min got ê lawkê xwe yê mezin ê Hesan min bedlê livînya da. Layê layê min çûye Elmanya. Îmad got yadê ma bedlê livînê min tune min got berê lawkê min ê te jî bedê lava ê te jî bedlê te. Me giş çi dan ev ê mihacir, ê feqîr, ê erê bi Xwedê, ê reviyanê, ê diketin xaniyê gund ev ê diketin xanî di govalanê û ca mihacir bû. Ê li hêv dibir, ê doşek dibir, ê bi elîf dibir, ê hesîre dibir, ê min digot bere ev jî sedqa serê eyalê min û livînê min. Ma çi pê vê? Ji xwe alîkarî di vî de re. Rehme li bavê te. Û ca hîn livînê min ew ê di giş manê. Îcar ê dibê yadê bifiroş. Min got yadê wele destê min ji wan a bi. Ne ez difiroşim delalê. Çi gava em mirim got wê çaxê kî ji xwe dibe bera bibe. Erê bi Xwedê. Yadê niha te qala livîn û ev kir te tentene û neqş wan jî li ser wan çênedikir? Wela la min sê bi elîf çêkirin. Ê sîx. Min bi elîfê yekere çêkirin. Ewanê sîx. Erê bi Xwedê ke sûfê spî min dikerî û wilo min çêdikir û ber kêlekê wan jî berdevkê wan jî me çêkir û ca ana bi elîfê min î hîzar hene berdevkê etles me xistinê. Û ha erê erê û ca ev jî çê dikin keçika min erê wele. Ya dê herî dawî dixwazim tişkî ji te nas bikim. Te got Milî û Xalokî kane. Hûn çawa gihaştine hev? We çawa hevdû dî? Qîza apê min cîranê jinbira wî bû. Li berê digot Hesekê. Navê gundê wan çi bû? Derdora Hesekê. Derdora Hesekê cîranê hevdû bûn. Qîza apê min û û jinbira wî. Belê. Gotibû wela ê pîrê û lawik tenê mayî ser Ehmed. Pîrê û layê xwe mayîn û em jî li qîzek bava digerên û bi Xwedê lawik ji xwe re digerê û em dixwazin hema ji bo pîra cayî xwedî bikin. Ne hema hema heşî heşî weka çi giş çîkin. Mero yekê bînî gi mero ji xwe li hev bike. Qîza apê min jî dibê wele qîza apê min heye. Li ku yî li ku yî li Şemoka yî. Rokê birê min jî temwînê Dilhesekê muwezif bû. Wele jêr dibê ji navê zilamê Xelîlê dibê ha Evdilkerîm ha bi navê birê min dibê çê dibê bi Xwedê malek heyî wê bên ser xwa te. Xêrê law di kurre yî kîkanê karê wan pirr ê. Karê wan e. Wele hîne me li gunda me ne herî kir cemala bavê min zilam dikirin. Wê îro xaniyê we tê bidana. Heya fitrak di xaniyê di. Zilam alî hev dikirin û ser xaniya tê dida. Ême ê kîkan ji rehetiyê hez dikin ne wilo? Kî? Zilam. A rihme li bavê ê egalxwarê ê fexfexê ne. E bi Xwedê û ra erê wele ê fexfexê ne. Welleh ma ew ton mon xelkê tanî li ser hev qayîşî hev re û ca seyaret kerîn. Û hal bik jî ser tona tanîn ha ne ne milkê wan bû. Û min got wele min herî jî min nekir û min pû jî em neçûn çola jî bi Xwedê. Û me kar nedikir û ca em hatin vê dekê ca me kar kir em jî em ji bala ehlê xwe fedî dikin em dê qîzê xwe yanî eşaîranê yanî bere xelk henekê xwe min nekin min jî di ber xwe da hema pîrê berê min ku vedikir min jî dikir ez jî duê digotê aha wilo bike destê min min emelî kir ji vir heya vir melhêb negirtibû û min jî destê xwe eşk li melhêbê dijdan Min pûş dixeritan dikir kom. Destê min hewlo bû rehmetiya Emer Şêxê. Min benc nekir û min emelî kir. Û hewar hewara min nav destê textor de. Digot ma te çilo kir? Min got ya bo wele me pûş nekiribû tu ji weke çika min hîn ti zarokê min tune bû. Min got bi Xwedê min di eşq bi melhê bê girtî û min dayî hev min nizanîbû. Û destê min bû ecêb ev destê min ji vir bi Xwedê hîn jî hewlo vir hewlo bû. Û ca bi Xwedê keçika min Xwedê me pû jî dahe me ka xist loda û me kar jî kir û me herî jî da destê wan. Xaniyê me berê ne ev bû. Ê rehmetiyê bavê wî ê di orta gund de bû. Ana herin jêr dibên pîrek li wir navê Şehayî. Xanî berê di wir de bû. Û ca em çûn Hesekê heft sala man. Piştî heft sala ew bû esker ku piştî Muîn Aylê got her yek li mentîqa xwe wî bibe esker. Îca eskeriya wî hat Dirbêsiyê. Hûn jî hatin dîsa vegeriyan cî xwe. Îca em hatin, îca çê em hatin vê de saha fire got ji bo aş, me aş çêkir. Ruxsa aş me şand û xiradê aş kirî û me got me xwe pê bieyşim û got bereqe. Îca ana xiradê aş tu bibînî gişt tê de îca hez ferraze li cê xwe yî. Me birxwe li vir me niqirî Ha şîna van teneka tin ew cê mewqeaya bermîlek şîna deh çewal genim me dixist neqriyê û ser heraq di kelan. Başûrê giwezû karê xwe jî dikir yanî we bi xwe bi xwe dikir karê xwe li vê. Me bi xwe bi xwe dikir. Me neqrî dikeland ew neqriya û ca van satlê dihanê di ber hev de. Ji ana me mitor danîbû ser te dî me me şîna mitor e. Haş evê hedê sebandî me satil di ber satil di gişt kir birxul. Û sibeha ez radibûm me li hêbek me çêkiribû ji Qamişlo wilo ji bo nexermiş çemento nekev nav birxul. Hewlo helezon bû. Ew jî me li hêb me her sibe radibû li hev dixist. Me ew birxul li hev dixist heya eşk dibû. Eşk dibû ca me di ver berra ferazê dida me dihêra û ca kapek li alîkî, birxul li alîkî, sindik li alîkî, giş û xişana wî li alîkî. Û ca me giş dixist van xurfana. Dixist van xurfana me dihişt heya me li hev diqeliba heya zuha biba. Li vê dekê saha şiîra bû. Wê mêrik bihata ê xwediyê şiîra çel çel bermîl û çel bermîl û çel bermîl. Wê bibiriya wê eda xwe li vir binixwamta û wê biçûa va malê wan li golayê mêrik. Piştî biçûa heya ew şiîre dewer gişî biqelîn. Û gişî têx kîsa û devê wan jî mekîna me hebû. Giş hazir dikir. Keçikek me navê hevalê bû ew zanîbû devê kîsa bidire. Wê kîs jî giş bidirûta û ca û ê bimay ca me nav birxul dixist. Me digot hinek belkî şiîra başqe bixwazin û belkî hinek birxul bê şiîra bixwazin. Îca me giş nêvî dikir. Me hinek bi şiîre dikir, me hinek bê şiîre dikir, me kîs silo dikir. Me dikir ser dika odeyê dikir stok. Me dikir stok û ca seyara me hebû me dibir Hesekê. Me bir da tanî cem mihela ê te te bixwesta me nêdaniya te nexwesta me nêdaniya wir mal we sêt hebûn xelk dihatin dikirîn ê dihatin digot ka şiîre şiîre dikirîn ê birxul dikirîn erê bi Xwedê yanî karê me em û keçikê xwe û lawkê xwe me gelekî lebes lawkî min heyî gelkî teebî ê mezin ma navê Hesan e gelkî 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 teebî sefê çare bû li aş Mala min ê li medreseyê bû. Me çû banê dikirêya bo we aş hatî wê arvan bihêrin. Min ê wê ji baniya ji medresê wê tê keta wê bihêre mêrik biçe ê digo ya dê nema dirim medreseyê wey wa medrese xelas bû ez nema dirim. Lakî min dê hebû diçû medreseyê wê li piskilêt bihata heya zarok ji medreseyê bihata wê li piskilêtê xwe bihata bihata malê. Ji medreseyê re nebû ew ya me digot tê karê malê bike. Ê bi Xwedê qîza min me gelek te'b dî, me gelek zehmetî dî û ca elhemdillah îyalê me rehet in û giş li çolan ê û ew jî mebsût in. Em hûn rehet bin û ciyê wan xweş be. Wele bi Quranê mala min ê Hesan lawkê min heyî pişta wî ew ji dêşê û li ew jî va li Kurdistanê yî şifêr ê foksa wî heyî em mala dibim di werşê û tînê erê bi Xwedê yanî wî heye. Xwedê zarokê te kişa bihêliya dê ez kêfxweş bûm min te nas kir û Ya ehla û sehle ser çava hûn ji wê de ji wê de hatine ser çavê mir hatine sitara Xwedê li we be Rebbî Xwedê we biwefiqîne û gelek silavê min jî ê min bibîne gelek silavê min li gişa kin ê Elmanya ê Kurdistanê ê li şehîda bi li ca şehîda gelk Xwedê sebr û qinyatê bide wan qîza min. Erê wela. Sax bûya dê saet xweş. Ser çavê mir hatine ji wê de heya vê de. Ehle û sehle. Xwedê bi we re be Rebbî. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me bi dawî dibe, ji bona we dibêjin bi xatirê we.